Şer û pevçûnê di navbera hêzên rejîma Esed û çekdarên alîgirên wê ji alîkî û çekdarên DAIŞ'ê li alîkî din ve li nava bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê berdewam in û balafirên rejîma Esed jî çeperên DAIŞ'ê di nava bajêr de bombebaran kirin. Nûçegihanê Arkê li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ragihand ku şer û pevçûnên giran di navbera hêzên rejîma Esed bi alîkariya çekdarên Berevaniya Niştîmanî û çekdarên DAIŞ'ê de li taxên Neşwa û Xiwêran yê bajarê Hesekê berdewam in û şer gehiştiye taxa Xezel ya li nêzîkî taxa Ezîziyê ya Kurdan. Lê heta niha çekdarên DAIŞ nekarîne nêzîkî Ezîziyê bibin. Nûçegihanê Arkê li bajarê Hesekê Dara Ebdo her wiha ragihand ku balafirên rejîma Esedê çeperên DAIŞ li taxa Neşwa bombebaran kirin. Her wiha topxaneya rejîmê jî çeperên DAIŞ li rojhilatî bajêr ji çiyayê Kewkebê ve topbaran kirin. Li ser rewşa sivîlên bajarê Hesekê nûçegihanê Arkê got, Piraniya welatiyên sivîlî yên bajêr malên xwe bi cih hiştine. Berê bi bajarên Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Til Temir û Serêkaniyê ve koçber bûne û tenê ciwanên bajêr di hundirê taxên xwe de mane da ku berevaniyê di ber malên xwe de bikin. Ji alî xwe ve parêzgarê Hesekê Mihemed Zeal El Elî ji ragihandina rejîmê re got, Rewşê li bajar aram e û hêzên wan di cihê xwe de ne û bang li welatiyan kir ku vegerin ser malên xwe. Ji alîkî din ve Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê bikaranîna sivîlan di şerê Hesekê de ji aliyê rejîmê û DAIŞ ve şermezar kir. Berdevkê bi navê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Sûriyê Salim El Muslit di daxuyaniyekî de ku li ser malpera fermî ya hevpeymaniyê hatiye belavkirin ragihand ku sivîlê li bajarê Hesekê di navbera her du aliyên şer de dorpêçkirî mane û rejêmê sivîlan di şer de bi kar tîne. Her wiha DAIŞ jî tawanan li dijî gelê Sûriyê encam dide. Hevpeymaniyê di dawiya daxuyaniya xwe de ragihand ku ew li kêleka xelkê Hesekê û Kobanê radiweste û tekezî li ser wê yekê dike ku morala şoreşgeran nayê xwar heta bigihin azadî û dadperwerî û rûmetê. Duh DAIŞ'ê derbasî çendê taxên bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê bû û şer û pevçûnê di navbera wê û rejîmê de derketin û heta niha ew şer berdewam dike û hîn hêzên YPK'ên bi ser partiya PYD'ê ve şer di hundirê bajêr de nekiriye.